ئەحمەدێ دێرشەوی لە باژارێ دێرکە حەمکۆیە ڕۆژئاوای کوردستانê mala xwe wek pêşangeheke keleporî ji entîkeyên Kurdewarî re birê xistiye. Ehmedê Dêrşewî ew yek pêk anî piştî ku 600 entîke û alavên keleporî yên kevnarên Kurdewarî ji 47 gundan berhev kirine. أنا فتحت هالمعرض جمعت هالتراث القديم من ev pêşangehvekiriye ew ev kelepûrên kevnar berhev kirine. Heta niha entîke ji 47 gundan ji min re hatine. Piraniya kesên ku wan entîkeyan ji min re tînin jin û keçin. Piraniya wan entîkeyan bê beramberin lê hinek ji wan kesan pereyan werdigirin. Ti pêşangeh li Dêrikê tune ye. Eger Xwedê temenê min dirêj bike ez ê vê pêşangehê firehtir bikim, ez dixwazim her hefteyê xort û keçên Dêrikê û hemû pêkhateyên Dêrikê ji Kurd û Xristiyanan li vê derê bicivin. Xelkê Dêrika Hemko bi vê pêşangeha keleporî ya Dêrşewî kêfxweşin. Di heman demê de ew bihêvîne ku projeyên din jî mîna vê pêşangeha keleporî ya Kurdewarî saz bibin. Min zarokên xwe anîne pêşangeha bavêşivaniya keloperê Kurdî. Bi rastî ev pêşangeh balkêş e. Ev yek dihêle ku projeyê din jî li Dêrikê wiha çêbibin. Ev pêşangeh keloperê gelê Kurd dîne bîra mirov. Tenê kêşeya vê pêşangehê ew e ku tang e. Xwezga cihekî firatir li xwe girtiba. Ehmedê Dêrşewî wek mirovekî dilsozê keleporê gelê xwe mala xwe ji 2014 ve ji bo berhevkirina alav û destgiriyên Kurdewarî terxan kiriye. Da ku dîroka gelê xwe birêya kelepor re biparêze.